Ev hereme herema qeza Gulpinarê ye, mentiqa Nûdizê. Eva hereme gelek mezin e. Taybetmendiya wê gelek mezin e. Li ser mentiqe olarak divê mentiqa Şîdan eşîretê ye. Zozanê me gelek mezin in, gelek jî pêş in. Eva zozana yanî heta ku meha heşt derbas dibe, meha neh derbas dibe yanî li va zozana şinkatî û xilas nabe, terazin xilas nabe. Ya ji bîlhise ji bona heywan xwedankirinê cihekî zaf mezin e, zaf taybetmendiya wê heye. Yanî vira de ez ku tu bêjî di Nordizê de mentiqe olarak zozan zaf in. Ema ya gundê me em bêjin zozanekî me heye, em jê re dibêjin Qoçxiran ya gundê me. Ema mesela gundê der her gundekî zozanê wê ayrî hene. Yanî hemî her gundeka her gundekî zozanê wê ayrî hene. Mesela em bêjin mentîqa Şî de heye zozanê do zehf fireh in. Wey warê feqiya û em bêjin gelek hene. Milê dî mesela em bêjin dîsa çalyan heye zozanê giraviyan in. Milê duavê heye em bêjin wek nebirnav heye zozan ser tûzekê heye û korê babxal hene û filan hene û heme tişt yanî her gundekê zozanê wê ayrî ye. Mentiqa wê ayrî ye. Ema yê me em bêjin tek me ev zozanê me heye em bêjin jê re dibêjin Qoçqiran. Dên gelek bi xêr hatin, ser çava hatin, ser sera hatin. Jiyana me jî xweş derbas dibit, înşallah baş derbas dibit. Em jî îdarê xwe têne gunda dikin, gund gelek xweş in. Em têne bêriyê, em xweş derbas dikin, em şîrê xwe doşin, em bene mal, em dikene penîr, em zarokên xwe de dişînin, em dene deh feqîr fiqaran. Îdarê geleka pê têt, jiyana me xweş derbas dibitin. Xwedê em sihara rabine ser xwe, em evil nîveka mala xwe lê kidin, îşê xwe, mala xwe, gücê xwe, biçûkê xwe sefer dikin. Pişingê em rabin çine tana şîr spiyê xwe, pê xwarina xwe. A em têne finca pêxana xwe ker dikin, pêxana xwe sefer dikin. Pişingê em rabin çi lorik heye. Em tayînê daden, em lorika xwe germ dikin, lorika xwe çê dikin, dûrkê dikin, radikin, danin sefer dikin. Pişingê em rabine ser xwe, em nan yêmekê biçûkê xwe çê dikin. Em danin em jî em têne bêrî, em têne tana pazê xwe, pazê xwe doşin. Zozan zemanekî berê pêşiya deh 15 sala me sê war degişt dikirin. Em biharê diçûne warê biharê, em zivistanê, havînê di meha şeş de em diçûne zozanê jorê Qoçqiranê zozanê me hebû. Em serê payîzê dihatin li pişta gund me zozanê dî jî didana. Yanî me di salê de sê cara kon degişt dikirin. Sê zozana em derbas dibûn. Ema ku ewa dewra pêşiya 20 sala. Ji 20 sala û vir de me zozan terk kirine. Me zozan terk kirine em vê gavê di gunda danin. Hatiye derecek we heye hemen hemen em gunda jî terk dikin. Zaten em gunda jî terk dikin. Ê di gunda de jî kes nemaye şibiya zemanê berê ku ew di salê di nehwêd û şeş û hefta de milet ku ji mentiqê goç biçû, göç biçû, wî çaxî êdî zivirandin zaf zehmet keft. Genc nehatin, kes nehate gunda, gund ma li ser milê extiyar a. Ê wî çaxî de jî di wê herêmê de jî ku ew herêma genç tê de nebin ew herêm nayê te avakirin. Ez bêrî me ez goy. Em ê eve sih sal ez hame vi gundê, eve 20 sal ez bêrî xesiyam ço rehma Xwedê êdî ez pazil doşim. Eve 20 sal jî ez jî bêrî û Xwedê em nexweş keftine jî em mecbûr in, îdara gundan e. Em meha gulanê têne ber bêrî. Meha gulanê. Aha em serê Nîsanê jî têne gundê. Em serê gulanê jî têne bêrê. Aha em meha xizîranê jî em çina zozanê em ereba çin têne ve. Eve gunde vê gavê em dawara tên piya tên çin. Erê bi Xwedê ma jiyan hoye jiyan baş e. Em şîrê xwe doşin babo. Em şîrê xwe doşin bene vêret parzinin dîsa bene mal tûrka diken parzinin. Aha bê mana em hêvênê lê dikin. Em em hêvênê firşka lê dikin. Em yê hazir lê nakirin lê nakin. Em hêvênê dayikê çê dikin lê dikin. Aha bo bavê xwe bêjim. Bê mana em li tûrka dikin, dikene perîn, sihayê rabin xwê dikin, kerê dikin, xwê dikin. Wala eve 20 sal ez vê îşi dikim. Eve sih sal jî ez hame vi gundi min dawet kirê. Erê wala. Bi xesiya me emrê Xwedê kiriye eve 20 sal ez bêrî. Wekî dî berê xesiya min rehmetiyet hate bêrî. Wallahi eve heva vêje 20 sal sih sal tê ez tême bêriyê. Ez bêrî me tême bêriyê. Aha em jî payîza çin, em payîz bihara têne gunda bû xwe jiyana xwe baş derbas kin. Em payîza jî çine şehra. Em çine şehra heta em tên jiyana me şehra xweş derbas nabit. Şehr xweş nîn ji bo gunda. Gund daha xweş e. Hema jiyana me ji ho derbas bit. A vêca mê jî ho ye. Mê jî neşin hindî zeman bê tê. Ên piştengê mê jî çine cadrûnê paletiya we heye. Cayê we heye ew jî çin neşên bên êdî jin berê xwe denê da. Êdî dikete ser milê jinê. Mê êdî neşên bên. Mê çine cadrûnê cadrûn heye, ca kêşan heye, ca rakirin heye, danandin heye. Wellahî hin zêde jî bara gele ser milê jinan e jî. Ya mêra jî gelek e ya jina jî gelek e. Venê jin jî îşê wa gücê wa jî gelek e, mal e, zarok e, bêr e, paz e, şîr e, spî hemû ser milê jinkan e. Riser e, sergewr e yanî boz e, ser ser boz e. Dibê yanî kîloya wî zêde ye, cinsê wê me em bêjin tuxumê wê daha spehî ye, dirêj e yanî. Dirêj e em bêjin ne mîna pezê diyê mesela yê başqe yê di herêmê diye. Ew êdî kurt e, ew êdî ewa diye feqet vêrima vi vi pezê me tabî mesela nodizê de em bêjin çewre Wanê de heywanê wek yê nodizê bi taybetî yê me vi gunde yanî vi gunde gelek yanî taybetmendiya wê heye. Vêrima û baş e em bêjin ku here kîloyê ku bidene qesaba kîloyê ew û zêdetir e, kîlo ew zêdetir e. Mesela tama goştê û xweştir e. Ji bo çi mesela çeya va çiya? Çera va zozana. Heme îlac e, heme çîçek e, heme derman e. Dice em bêjin tama wê jî zêdetir e. Yanî ku em bêjin heywana ev gunde here kesimê yek yanî mesela yê dorexê Wanê. Yê herem Wanê dorexê Wanê. Yanî ku her diya yekê ya vira ser jike yê nodizê yekê wira ser jikin tama wê yanî nabe yek. Çimku taybetmendiya wê çera va zozanên me va çiyayên me heme îlac e, heme derman e. Dice ji bo wê rê heywanê me hem spehî ye hem de jî wela şu kivêrima wê jî baş e. Tabî em bêjin mesrefa wê jî zehf e. Pênc şeş meha em kay denê, em ceh denê, em gihayî denê. Zehmeta wê jî pir zêde ye yanî. Pazê nodizê em bêjin em ku meha 11 xilas bû hemen hemen meha 11 xilas bû pazê vê mentiqê dikeve hundir. Dikeve hundir pût didinê heta ku heta tê de meha pênc. Yani heta meha pênc wekî em bêjin çar meha, çar meh û nîv hinde ciha pênc meha ev memlekete pût dide pes. Ew pes hundir da dimîne, li ser pût dimîne. Heta pênc mehê wî temam dibe. Ha ya dudiya mesela em bêjin taybetmendiya wî pezî, pezê Nordizê pezekî meşhûr e. Yanî bi tûn mentiqê de heta di ewê de. Pezekî bozek, boze riserek mehşûr e. Ku ez bêjime te wekî 10-15 salên ewil tat ji milê Seray û Zapê tatine vê derê. Pez di berx distandin dibirin me digot çima hûn temaya vî pezê dikin? Digot ev pezê Nûdizê parxanek wî ji pezê me zêdetir e. Ewa ticara digot, digot pezê Nûrdizê parxanekî wî ji pezê me zêdetir e ji wî qasî yanî ev peza cinsekî zehf temîz e, zehf baş e ji bo xweyîkirinê, ji bo rakirin dananê, bo vêrimê, bo hemî tiştê yanî pezekî zehf temîz e ji wî qasî taybetmendiya pezê Nûrdizê di hemî ciha de heye. Pezek pezê boz e û riser. Ê welleh heremê gîj hindek gunda 5000 pes heye, hindek gunda 2000 pes heye, hindek gunda 1000 pes heye, hindek gunda em bijîn ew gund heye ber ku 6-7000 pes jî heye yanî berx, pes filan. Heme jî mesele ji bona va çiya mesele heke we nebit yanî vêrima wî jî baş e em bêjin ne mesela ne wekî vêrima heywanê diyê herêmê diye. Vêrima wî jî heye yanî ji bo çi min Min destpêkê de got, mesela taybetmendiya mesela va çiya va heywana çiye. Hindî qeder çera va çiya va zozana xweş e, saxlem e, ava wê tezî ye, zozanê wê xweş in, sîber heye. Tabî em bêjin hewayê xweş ye yanî. Ava wê tezî ye, ava germ filan çune. Heywanê me yanî nizanim ku Hind qeder avoyê xweş e, zozan xweş in, çiya xweş in, çerawê hind qeş e, gayê hind xweş e. Yanî nizam ku carekî yanî ji bo wê çendê mirin yanî nakeve. Yanî ku em biçine ciyê eydî gund eydî kestin yanî heywanê me wê telaf be. Yani em bêjin li Batmanê, em bêjin li Mûşê, em bêjin li Agirê, em bêjin mesela li va ciya, em bêjin heta em bêjin tat ewa dî. Li Sêrtê, em bêjin li Şirnexê, li Cizîrê nikare çima germa wê zêde ye. Pezê me vêrê çimku hewa hûn e, hewayê va zozana hûnik e, hem de ava wê tezî ye. Tu zanî? Ava wê tezî ye. Niha em bêjin pezê me ku here Gulpinarê. Ba Gulpinar jî mesela îro ke nodis bi aliyê Gulpinarê. Ku pezê me here gundê Dorexa Gulpinar yê Payîzavayê, pezê me dest xwe da me yanî havînê mirinê bikevî. Jiyan nake yanî jiyana û li wêrê nabe. Çimku ji ber avê av germ e, çera û xweş nîne tabê hûre çera xweş e mesela hûre çiyayê hûnik e dibe hewa degişin mirin dikevî. Qet li wêrê jiyana û derbas nabe yanî jiyana û çê nabe. Dibêjin yanî du du parxan yan sê parxanê û zêdetir e yê heywanê dî. Tabê em bêjin dirêjahiya wê heye. Em bêjin heywanê dî kurt e. Eva dirêj e tu zanî. Eva dirêj e mezin e yanî serê û mezin e xwe jî dirêjahiya wê heye em bêjin kîloya wê jî zêdetir e. Tabî kîloya wê zêde em bêjin dibe yanî em bêjin mîna qeremetrê yanî mîna qeremetrê tabî hindî qeder heywan ku dirêj e hind qeder jî kîloya wê zêde e. Ê beran mesela em bêjin beranê me miyên me bax miyê vi gundê miyê Nodizê wek beranê heme yanî herêmê dîne ha. Wek beranan e. Zaten beranê me ji xwe diha spehîne, diha cindîtir, diha qelewtir in. Walla em ji vi gundi derkevtin, em gêç bûn çûn. Em çûne Wanê, hindek du mal, du mal yê di apê me Hecî Cindî, Hecî Evla man, man ev gundê teyê di em bêjin Zaxoskê, Pagê wa gunda man ewa her du mala pezê wa ma nefirotin. Feqet evê dî me giş firot em çûne Wanê, feqet ew tuxum maye. Mesela îro ke pezê min pezê xwe jî mesela Wanê kiriye filan ne ema ew tuxum nav pezê min de jî heye nav pezê hemiya de jî heye. Tabî hemi degîş bûye yani em bêjin pezê çend sal pêşan em Wanê îna bi cî degîş bûye. Çima? Çimku beran. Beran tabî beran degîşik beran yê vi gundî ye. Tuxuma degîş bûye. Pezê Nodizê mesela em bêjin vê gavê ku bête xweyîkirin, pezê xweyînkirî hebe mehekê tu bibî ser jêkey vê gavê en az em bêjin belkî yaxinî 40 kîlo 45 kîlo goşt avêje. 45 kîlo goşt avêje. Beranê Nordizê bihere vê gavê tabî ku goşt bigire heta 60 kîlo tavêje. Yanî heywanekî gelekî temîz e, gelekî spehî ye. Hem de jî yanî ji bo xwedankirinê tîpa wî, şexsiyeta wî heywanekî gelek delal e. Taybetmendiya wî ev e ye. Yanî yê bête xweyîkirin salê du cara jî ew pas dizêd. Yanî du berxa tînit. Salê du cara Yanî ku bê bête xweyîkirin ku yanî yê xweyî biket dêna xwe bidetê salê du cara dizêd. Hemû yanî ser baxim ye ku baxima wî hebit xweyîkirina wî hebit salê du cara ew pas dizêd. Şîreyê Nodizê delal e, berxeyê Nodizê delal e, saxlem e, av û deravka ava kanya vedixwet. Pezê gir e, pezê riser e. Ev êdî paskê beşik e, qumçokeke wê li wêrê ye pês e, bê ser û guh e. Wela jiyana şehra ji xwe poşetê ye, bi kîloyê ye, çavê me li derî ye, ka piçûkê me dê ku şol ke, dê ku êvarî înit. Ne şol e, ne îş e, ne emel e. Wela gundî jî em tên xwe vi pazı ve axê îdarê xwe dikin, pincarı, pazı, hirda, wirda.